Di çarçoveya gefên xwe de ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê, bo cara yekem Serokê Tirkiyê dibêje, operasyon gelek nêzîk bûye û eger heye îro yan jî sibe were encamdan. Ajansa Anadoliya Tirkiyê li ser zarê Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê, îro roja Şemiyê nêzîkbûna operasyona leşkerî li Rojhilatî Feratê, Rojavayê Kurdistanê, ragihand û got ku operasyon pir nêzîk bûye û ew dikare bêje eger heye îro yan jî sibe ew prose were encamdan. Li gorî Anadol, Erdogan pirsek arastayî hevpeymanên xwe kiriye, dibêje, Pirsa me ji hevpeymanên me re pir zelal e, divê ji me re bidin xuyanî gelo rêxistina pkk, ypg ku hûn dixwazin di bin sernavê Qesedê de wan veşêrin û çavê xwe li ber wan bigirin, bêjin ku rêxistineke terorî ye yan jî na. Erdogan her wiha serbar kir got ku me hemî hişyariyên xwe derbarî Rojhilatî Feratê ji hevpeymanên xwe re gotine û arasteyî wan kirine. Me sebir pir kişandiye tanha lê di nerîna me de dewriyên hevbeş yên bejayî û asmanî bi tenê gotineke û tu encamên wê tune ye. Her di vê derbarê de Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar jî dê peywendiyeke telîfonî de bi Mark Esper, Wezîrê Berevaniyê Amerîkî re got, Karê devera aram li Rojhilatî Feratê bi ser neket, hate rawestandin. Ji aliyê xwe ve Wîlayetên Yekgirtî Amerîka jî ragihand, eger Tirkiye operasyona xwe dest pê bike, ew ê xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne, da ku tu rûbirûbûn navbera artêşa Tirkiyê û hêzên Amerîkî de dirust nebin. Roja Înê çarê Cotmeha 2019 jî siyem dewriya Tirkî-Amerîkî ya hevbeş, hevdemî piştevaniyeke asmanî di riya balafirên bê balafirvan ve li devera Aram hatibû encamdan. Elî Omer.